Vahdettin Ince, Kelha Amed, Kevneşopî. Di jiyana miletan de kevneşopî dewsa şîrê dayikê digire. Zarokekî ku çavê xwe li dinyayê vekir, bona ku li hember jiyanê ber xwe bide, şîrê dayikê gelek girîng e û nayê devjêberdan. Heta demekê bi şîr tê amadekirin, paşê tiştên din ên pêwîst bo jiyanê dikevin dewrê. Êdî ew zarok hember ba bahoz, sîr û serma û oxirmênên cûr be cûr havîrdorê berxwedêr e. Kevneşopî jî mîna şîrê dayikê miletan amadehiyê jiyanek berfirehtir dike. Gava ku miletek bi kevneşopiyan ve girêdayî be, li hember havîrdora firehtira mirovahiyê berxwedêrtir dibe. Kevneşopî îstîlahek e ku ji sazî, dem û dezgehên civakê ên wekî malbat, qebîle, gel û milet bigire hetanî ziman, dîrok, dîn, mezheb, terzê jiyanê, töre û qêdên rabûn û rûniştinê gelek tiştan di xwe de dihewîne. Miletekî ku gav avêta asta navneteweyî ev kevneşopî ji wî re dibin mîna mertal. Miletên bê kevneşop mîna şerwanên bêr mertal derdikevin meydana şer, di parastina xwe de gêdûkan didin dijmin û xêrnexwazan. Bawekî din ku em bêjin kevneşopî jî mîna şîrê dayikê xwezayî û fitrî ne. Gorî zeman, heyam û demsalan nav û lipata wan biguhere jî meriv nikare wanan mîna tiştên demkî û çêkirî bi nav bike. Beravajî vê tercûbeya mirovahiyê dayî nîşan ku kevneşopî bi rih û rewana xwe xwezayî ye. Di Quranê de tê gotin ku, Mirovno me hûn ji mêr û jinekê afirandin û hûn wek gel bi gel û qabîle bi qabîle çêkirin da ku hûn hevdu nas bikin. Hucûrat 13. Di vê ayeta pîroz de organîzebûna geltî û qebîletiyê wek helweste xwedayî tê teqezkirin. Yanî çawa ku hine xerbzede û kemalîst dibêjin qebîle saziyek feodalî ye. Ew nerîna qaşo hemdem ji daxwaza emperyalîstan daraj dike ku gelan bê binge û bê parastin bihêlin da ku bi hêsanî wan bimêjin û heyîn û neyînên wan talan bikin. Piştî damezrandina komerê li Tirkiyeyê êrîşeka pir alî û dijwar avêtin ser saziyên kevneşopî ên Kurdan. Di edebiyat û sînemayê de hemû çeperên parastina kurdewarî ên wek medrese, tekye, dîwan, axa, şêx, seyda bi awayekî hovane hatin karîkaturîzekirin û ji rûmet xistin. Pê re gelek xerbzedeyên Kurd jî tev li vê êrîşê bûn. Û Kurd mîna zarokekî bê şîrê dayikê bimîne, li orta meydanê bê parastin û rût û tazî hiştin. Îro ba li kalî were walî perîşandî dibînin. Ji hirç û çeqel û hovan re wek neçîrek bê mesrefin. Her hereketek her li patek lazim e ku ji vê hişmendiyê dest pê bike. Wî çaxî bi awayekî xwe bawer dikare di asta navnetewî de bi serbilindî bilipite. Ku di her aslê de saziyên kevneşopî hilweşîne, ê rojekê bibîne ku êdî tu çeper û kelheyên xwe parastinê bo wî nînin. Çar neçar e li ser sifreya çavsoran bibe xwarina hovan. Îro li Tirkiyeyê xetera herî mezin ev e. Bi taybetî jî Kurd ku hêj ew tê hêvîkirin ku bi kevneşopiyên xwe ve girêdayî ne, li hember hovîtiyek nedîtî dikin ber xwe bidin. Bona jiyanek hevbêj, hevpar, wekhev û adîl pêwîst e ku Kurd ji malbatê bigire hetanî qebîle û eşîrê, ji axa bigire hetanî şêx û mela hemû sazî û şiyasête xwezayiya xwe biparêzin û ji lomeyên xerbzêde û kemalîstan netirsin. Roja ku em bêkevne şopî man, wê çaxê em ê bizanibin ka lome çi ye.